Ee, Ez hema hevalan rêz û silavê xwe dişînim ji wan re. Bi rastî jî hem mijar girîng e hem wext teng e, heta ji min bi ez ê Kurd biaxivim. Tiştê diyar ev e, yanî hemû heval diaxivin. Nêzî gelek tişt tên gotin. Dengem tê ne? Mesela dengê xwe bilind ke baştir avavce. Baş e, ez ê dengê xwe bilind bikim. Mi got pirsgirêka esasî bi rastî jî êdî xuya dike ku pirsgirêka partiyan e. Yani hizbên me eger di vî warî de bi rastî gav bavêjin gelek pirs tên çareserkirin. Niha hemû heval axivîn, hemû heval çi rayedarên partiyan çi kesayetiyên Kurdistanê hemû tişt hemû heval tiştên dişibin hev dibêjin. Lê divir de ê ku gav navêjin yan jî em bêjin ê ku berpirsiyariya xwe bi taybet bi cî naynin hêzên me yên siyasî ne bi taybet jî hêzên destdar ya Başûrê Kurdistanê ne. Yani divir de divê rêyekî esasî were dîtin ku bi rastî gelê Kurd karibe zextekî li ser van partiyên me yên Kurdistanî bikin da ku ew rêyekî bibînin di danûstendina xwe de di hewldanên xwe de karibin bi hev bikin. Piştî wî gelek rê vedibe. Yani bêguman hin tişt tê fehm kirin. Yani Başûrê Kurdistanê teklî gel Tirkiye heye, teklî gel dewletên din hene, divê wan tekliyana jî bidomînin. Ama bawayekî din divê tekliyên partiyên Kurd, hizbên Kurd bi hev re jî Kurd bin, karibin bi hev re jî gavan bavêjin. Ji bo wê yekê keneke piştî zînê wer tê jî gelek gav avêt li Başûrê Kurdistanê bi hemû hêzan re hevdîtin pêkarî. Lê bes bi piştî ku PDK re netkarî bû, PDK wê rêya ve nekir ku hevdîtin gel wî bike, pêvajo dîsa xitimî. Yani ji niha pê ve divê ew rê were dîtin ku bi rastî berê hevdîtinin belkî yekalî dûre jî bi awayekî giştî hevdîtinên esasî di navbera hêzên siyasî de were pêkanîn û dûre gavên hinde baştir jî wê werin avêtin. Yani beriya wî jî heye lê piştî sala nod û siya belkî 100 car bi civînên wisa re rûberû bûme, belkî di nav hinekan de jî min cî girtiye bi taybet piştî sala 2013 tiştên li Bakurê Kurdistanê pêk hat, tiştên li Başûrê Kurdistanê pêk hat, di nav hemû xebat û konferansan de bi rengekî min cî girt. Lê têl ciyekî dixitime, divê ew ciyê ku dixitime ji alî hêzên siyasî ya Kurd yên din ve ji alî rewşenbîr û hunermend û hemû aliyên din saziyên Kurdistanî ve divê ew ciyên ku xitimî werin vekirin. Eger neyên vekirin jî divê bi awayekî eşkere sedemên wî bi raya giştî re werin parvekirin. Yani bi rastî jî wext demaye bi rastî jî heyamekî gelek girîng e, bi rastî jî dema hebûn û tunebûnê û tiştekî din jî heye dewleta Tirk eşkere ji bo qedandina Kurdan, ji bo dawîlianîna Kurdan xebatên xwe zexttir kiriye, êrişên xwe zexttir kiriye. Yani ev ya em nefikirin îro êrişên xwe belkî bi rengekî ser bi pekkê ve dibe yan jî wisa dixwaze bide xuya kirin. Lê eger di wî warî de serkeve hemû hêzên din jî ew ê ku navê wan Kurdin ve li ber êrişên dewleta Tirk dibin. Yani dewleta Tirk armanca wî esasiye tunebûna Kurda ye. Çünkü hebûna Kurdan ji bo pêşeroja xwe xeter dibîne. Ez vêya bi Kurtî bêjim û dîsa carekî din silavê rêzê xwe ji hemû hevalan re dişirim. Zor spas.